Li Zanîngeha Rojava xwendekarên heft fakulteyan dest bi pêşkêşkirina projeyên xwe kirin. Yek ji wan fakulteyan jî fakulteyên mafnasiyê ye ku cara yekemîn e li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwendekarên wê projeyên xwe nivîsîne. Xwendekar derdikevin pêşiya lijnê û mamosteyên xwe û armanca projeyên xwe ji wan re vedibêjin. Lijne jî li gorî nivîsandina projeyê ast, sekin û nirxandinê pileyê dide xwendekaran. Wî hate qebûlkirin û derece 87 da. Êdî bi serkeftina xwe şad dibin. Xwendekarên Fakulteya Mafnasiyê ya Zanîngeha Rojava piştî çar salan ji xwendin û kedê projeyên xwe yên derçûnê nivîsîne. Xwendekaran ji rastiya civakî û bûyerên berbiçav projeyên xwe hûnandine. Çekên qedexekirî tedî vê demên dawî pir hat bikaranîn û herî em bêjin mînaka berçav jî li çiyayan hatin bikaranîn. Di destpêka wan de jî 28 şehîd 28 heval şehîd ketin û yek ji wan jî Baz Murdem got bû dîrok û derket ser dika dîrokê. Lê ema me xwest balê bikişînin ser û got ji bo ra cîhanê hemî were derketin got yanî çekên qedexekirî tê bikaranîn û heta roja îro jî heye tevî ewqas zagon, evqas qanûn, me ewqas tişt xwendin û bila hêviyê civaka me jî ji me hebe. Û rêbertiya me, Rêber Apo, got em ji bo rêberê xwe tiştek bikin û bigihîjin hedef û azadiya Rêber Apo. Rastî îro me projeya xwe ya derçûnê me bi kar anî. Rastî bi pile bi pila rastî 87 me anî. Rastî ez gelekî serbilind im ji bo vê yekê û rastî ez gelekî kêfxweş im ino hevalên min, mamosteyên min gelek alîkarî jî min re kirin. 14 xwendekarên Fakulteya Mafnasiyê bi awayekî serkeftî û bi pileyên cuda xwendina xwe bi dawî kirin û bi amadebûna malbat, heval û mamosteyên xwe projeyên xwe pêşkêş kirin. Û meşrûeyê xwe yanî heta ku ji vir cemiand û ji vir cemiandin yanî gelekî gelekî pê re ezibî. Em hatin îro me weke dibê me Me jî kê me dixwest em pê re em hazir bin. Em gelkî kêfxweş bûn. Edaa wî li cem gelkî xweş bû. Cara yekemîn e li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dewreyeke mafnasiyê projeyên xwe pêşkêş dikin. Xwendekarên vê fakulteyê yek bi yek derketin pêşiya lijneyê û armanca projeyên xwe vegotin. Lijneyê jî li gorî ast nivîsandina projeyê, sekin û nirxandina xwendekar pile da û proje qebûl kirin. Projenî gelekî wilo balkêş xwendekaran amade kiribûn. Ew projana bêtir girêdayî rewşa heyî ya ku civak giyayê di aliyê hin mijarên sûcan de taybet wek sûcên kuştinê, wek sûcên rişwetê yanî ev mijarana ji mijarên ku civak baş pê dêşe. Asa xwendekara jî piştî çar sala yanî gihaşt radeyekê baş tê qebûlkirin. Wan jî kedek pir mezin da hetanî ku gihan vê astê. 11 fakulte û sê peymangehên bilind di Zanîngeha Rojava de hene. Ji wan niha xwendekarên Fakulteya Petrol Petrokîmya, Zanistên Xwezayî, Avahîsazî, Mafnasî, Zanistên Civakî û Peymangeha Bilind a Ragihandinê dest bi pêşkêşkirina projeyan kirine.